Em serê şehidin Rojava em bi minnettarî bîrtînin em bejnaxa berwan tevînin malbat û rêxistina xwe em sersaxî dixwazin birîndaran re em şifa dixwazin 27 mijdarê ve tevahî cîhan bi şahidiya êrişekê ser Rojavayê Kurdistan êrişekê ser Sûriye tê kirin van êrişane de şehadetên pir birûmet birîndaran dîsa penabertiyê hundirê welatê xwe de bi taybetî jî gelên Efrîn ev çend cara penaber dibin mehacir dibin em berxudaniyê wan em dîsa dubare em silav dikin civakekê girêdayê xaka xwe be berdelê wî jî tabii giran dibe fakat tiştekî herî bir eş sed sala 21 dem jiyan dikin sed sala 21 sed sala pêşketinê civakan pêşketina teknolojiyan pêşketina gelan e mixabin tevahî cîhan êrişekê ser Rojavayê tê kirin ev gel ki bi salaneye nav berxudaniyê nav tekoşinê de jiyan dikin bi herî dawî jî duh şev dîsa bu yerekî pir bêj şehadeta dîsa 12 kesan nav wan da bîbik bigirin dayîk bigirin jin bigirin ciwanan bigirin hebûn fakat gelin Rojava ev tiştane ne garibin bi herî zêde jî êrişekê devletên yekî çete yekî bi taybetî jî hükümeta AKP MHP ev çetane finanse dike ev çetane perwerde dike dişîne ser gelan Rojava da welatên garantör henin koalîsyon henin fakat ew ne buna berjevendiyê xwe devleta Türka faşîst ra tavîz didin berdelê wî jî pir giran e buna menfaatê xwe buna berjevendiyê xwe sê meymunan dileyzin em wane şermezar dikin ev gel êdî bi rêxistinkirî ye ev gel saziyê xwe tezgehê xwe ji xwe parastinê xwe bi leşkerê xwe re êdî hemî cîhanê re bûye mînak bûye hîvî niha pir deran de sistemekî Rojava da hatiye ava kirin ev sistem piranî cîhanê de tê nîqaş kirin mînak tên girtin ev paradigma rêbera poye ev paradigma heger ev paradigmayekî hemî cîhanan da têt guftûgoh kirin tê nîqaş kirin panel tê darxistin konferans tê darxistin tabii ki berdelê jî de giran bibe yek sedem heye êrişê wan dixwazin tecrid ser serokatî giran bikin xwazin gelin Rojava ji vê derê de bê statû bêlin ev devletekî devletê çeteye ne ev dê nakî ji armanca xwe yekî bin keve Erdogan e yekî bin keve devletê çete yet Erdogan e gelê Rojava de mutlaka de ser bikeve kalekiyê hevalên yet YPG YPJ yet qesedê ji maxmur heta Rojava em hezar cara silav dikin gelin Rojava ra em serkeftin dixwazin em bêjin ev devletekî bi hertim mafê mirîfan diparêzin mehaciran diparêzin
به تایبەتی جی نەتەوە یەکبووی نزیکە 300,000 ئینسان مهاجر بووینە تو کی دەری هەکەر تنێش بوونا دەولەتە تورکان را یەکی دەولەتە تورکان را دبە وەک بۆریە نەفەسێ یەکی دەولەتە تورک به تایبەتی جی هەکەر پشتگیریە قەدەپە نەبە ئالیکاریە قەدەپە نەبە نکاره تو درنده گاو باویجه acaba tini hizmeti wan dikin em cüve dereda devleta Türkiye faşist hevkar yevi KDP mala barzan AKP MHP em şermezar dikin em rureş dikin em bejin geli mazlum deser bikevin dubare em çalekin hevalan sılav dikin beji berkudana rojava beji berkudana rojava Serok Cihan